He kovan baqî nivîsî, aidiyet kêreke seqarî ye di destê netewa min de. Nivîsên xwe yên bi şifre lê nivîska xwe ya bîranînan helbestên xwe yên destpêkê birayên xwe dê û bavê xwe min li Macaristanê hîştin û terkî dinya bûm. Bê haya wan jê çê bikim. A herî mühim jî roja dawiya meha mijdarê bi awayekî qedhî min aidiyeta xwe ya bi netewekî re winda kir, a gota Krîstof. Netewe cinawereke bêheşê a gota. Heke tu ji netewa xwe qestir bî, ew ê serê te bixwe û gewdeyê te bê serî sirgûnê Swîsre cinawerên demokrat bike. Zimanên mezin qesasın a gota. Qesas wê zimanê teyê piçûk di tirba bêkêl a zemên de binax bikin û zimanekî qesas wê di sehneya devê te de çîrokên aidiyê te bêje. Îdî çîrokên te wê ne aidî te bin a gota. Çîrokên te bibin qesas li diasporayê. Tu yê ji çîrokên xwe bê sirgûnkirin û sirgûnkirina te wê nema karibe ji xwe re çîrokekî bibîne a gota. Tu ji netewa xwe nexwertir bûyî, netewa te nebû koleştere û tu nekirî xwedayeke teqlîd. Tu xwedayeke sirgûnkirî a gota Krîstof û xwedayên afrîner ên diasporayê tu kirin xwedayekî teqlîd li ser sehneya zimanê xwe. Aidiyet xerab e, teqlîd xerabtir e a gota. Macaristan û Kurdistan goristana zarokên xwe ne a gota. Lê ya trajîktir, nivîskar goristana welatê xwe ne li welatê min. Li welatê te nivîskaran bi qalûçkan gotin serjê dikirin. Li welatê min bêrîkên gotinan tijî kêrin û destê nivîskaran di bêrîkan de şiyarin a gota. Li welatê te nivîskar sirgûn dibûn, li welatê min nivîskar edebiyatê sirgûn dikin a gota. Loma ne Macaristan dikare be Kurdistana min, ne Kurdistan dikare be Macaristana min. Lewra ne seriyekî min heye da netewa min karibe bixwe. Ne gewdeyekî min heye da zimanê kolonyalîst wî ji xwe re bike sehne. Bo qenciya xwe û netewa xwe min aidiyeta xwe jê biriye û li kûçikbûna xwe dijîm. Kûçikbûna min welatê min e a gota. Ne serdestkarin daxilê welatê min bibin, ne netewa min. Li kûçikbûna min hemû sikak ên min in.